Li bajarê Amedê kampanyayek acilê Bukanî bi defileyek cûlûbergên balkêş xwest ku balê bikişîne rewşa aştiyê. Modalîst cil û bergên ku ji zilê genimê, neynik û ji pûş û kayê hatin amadekirin, lixwekirin û sembola aştiyê kevokên spî firandin. Armanca defileyê jî dan zanîn ku xwestine balê bikişînin giringiya aştiyê û nasandina bajêr. Îro roja aşatiye, rojê biratiye em pir keyfxweş bûn. Em klasê boka yöresel kıyafet em gişeyên û defile me em tanıtmıştık. Dixwazim dîqat bikişînim. Yani her tişt bir azadî ve bir biratî ve em savaş naxwazin ana. Em dixwazin bir her tişt biratî ve. Xelkê me en çi dixwazin? Cilê herêmî dixwazin, cilê yöreselê Amedê dixwazin. Me ew çêkire em pir pêşxweş bûn. Di nasandina cilên Bukanî de cûlûbergên herêmî jî bi stalên nûjen hatin nîşandan. Modalîstên ku ji Rusyayê û ji Ukraynayê hatibûn, li ber mûzîka Kurdî cilandan nasandin. Modalîst jî amaje pê dikin ku di prosesa aştiyê de lixwekirina cûlûbergên cuda û herêmê bi watê ye. Aslında Diyarbakır'a böyle bir şey katmak çok güzel bir şey. Ez keyxweşim ku li bajarê Amedê me û di serdemekê behsa aştiyê tê tekirin de di xebatekî watedar de ciyê xwe dikirim. Cûlûbergên ku min li xwe kirin, staylên cuda bûn. Bala jinan zor dikişîne. Welatiyên ku temaşeyê cilan dikirin jî bi çavên matmayî li cûlûbergên ji nebatan hatine çêkirin dikirin. Di defileyê de 105 cûlûbergên ku di nava xwe de nexşên Mezopotamyayê de hewîne hatin amadekirin. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.